Navê me Nezîhe û ez 54 salî me. Li gundê Dêrgûz Xwedê min dayiye. Tem ba dê bavê xwe bûn, dê bavê me pir ji me hez dikirin. Bavê me Xalib îsankî pir yanî zarokê xwe hez dikir. Yani hinek dibêjin me tehda dê bava diya filan me tişkî dê bavê xwe nediya. Yani heya niha jî em ji wan razî ne. Û ez 18 salî bûm jî ez hatim ba hevalê xwe. Min û hevalê xwe hevdû nedîtibû jî. Hema hat min xwest û bavê min jî min dayê. Û me heta roja îro ev 34 sal, 35 salê min el balê me. Me bi hev re hevaltî kiriye, me dilê hev nehiştiye. Em bi hev re derin dijîn, bi hev re derin kar, bi hev re tên. Karik hebe, îşik hebe, em giş em ji xwe bi hev re derin, bi hev re tên. Wek haya hevaltîkî. Çi carî me ta yan ne wî tada em dîtiye ne ma wî dîtiye. Xutê ke em ne malê de bûn berê tada xesû xezû re hebû. Me pir dî. Piştî wêya heft salan na malê ma me derketim. Destê min qeza ke destê min jê bû. Kesî ez qebûl nekirim. Qeza bomba destê min teqiya. Ne xezûr ne xesû wek awê qîma wan nehat tedî xizmeta min û zarî min bikin. Ez ji nav mala xwe derxistim. Salek di du sê çû dewletê îşkence me kir, zulm me kir, xanî me şewitandin. Me tade pir dît. Em ji ketin sê xaniya. Em ji vê xaniya derketin çû wê dinê. Em ji wê din derketin çû wê pişme. Her sê xanî jî şewitandin. Dewletê mala me şewitan sê cara. Dawiya dawî dewlet hat ket mala me şev û rokê 60 heb esker hat ser mala me. Ku heya tu ranebî ez ranabim, dernakevim. Ez ji gund derxistim. Zilamê min jî nû ji girtîgehê derketibû. Tade lê bû nikarû bata gund jî. Zilamê min çû li Qiziltepe ma. Ez û zarokê xwe li vir bûn û serê sibê esker got va derim. Dewletê got va derim ez ê varî dîstê. Hema tiyê mala xwe bar kir min jî hema bi ser re mala xwe hinek avê ser qemyona wî û em tev çûn. Em piştî ji gund rabûn îja em ketibûn çav dewletê. Me li ku dîtin jî kê tade li me dikirin, pey me dikirin. Ji ber wî hawî yanî mala me şewitandin. Ez te re bêjim dan duyê me giş bera nav hev didan. Tirş û penîr, bulxur, nîsk, sindik gişt tevlî hev dikirin û agir bera ser mazot bera ser didan. Rûnê me, lempê me hebûn tê yan lempê berê bû. Radij lempê bera ser rûnê me da, şekirê me da digot nexwin. Te'de pir li me kirin. Em ji ber te'da wan em ji ji gund rabûn. Halê me xweş bû li gund, milkê me hebûn, me ji xwe bexçê xwe çêdikirin, bi rezê xwe çêdikirin. Yanî em pir kêfxweş bûn welatê xwe bûn, em pir kêfxweş bûn. Yekber em ketin Qiziltepe me kes nas nedikir. Em wek kawê yanî ro hebû jî pîvaz jî dest me nediket me bixwarane. Me kes jî nas nedikir û her kes jî wek me feqîr bû. Giş gunda rabûbûn, her kes jî wek me feqîr bû. Car hebû jî kiriya me sê çar cara diket ser hevdû kesî ji me re yanî me çare nedî ku me ji îsankî bistendane heya ku ja havînî biçe pembiya payîzî me ê carê got taş ser perê te. Tiyê me hat girtinê. Birê wan bû bi ser birê xwe diçû. Çû Stenbolê pê diçû. Qiziltepe man wek şixulê salkê zarokê min hûrik bûn. Diçû ikincî sinifê. Diçû diya me her du meha ez in ji mêrik dixwest çawîşê pembiya. Digot ez ê du meha zarokê xwe bînim bên pembo. Zarokê min hûrik bû min nikaribûn kîsê pembo hilgirtana. Min ji wan re bi wan re diçû. Min heft sala bi destê xwe tune pembo çinî bi zarê xwe re. Piştî heft sala hebkî mezin bûm. Karibûm kîsê xwe ji nav pembiya derxistana, karibû ji xwe re biçe bişixuliya bihatana. Îja wê çaxê ez ber malê bûm. Min nikaribû de makîne tune bû, çi meşhûr makînesî tune bû, tişt tune bû. Min bi niga cilê zarê xwe şûştin. Bi niga min cilê wan dişûşt. Wê êvarî bihata xwa wan her du xweyan bihatana serê wan bişûştana, biçe mektebê zarok. Ew jî ersê bê têketa qemyonê wê biçîna pembiya. Piştî wê hepkî zarokê min li min gîhatin mezin bûn. Wija ez ketim qadin qolariya HDP'ê, a HDP'ê bû. Me kar kir dû de. Qîza mezin bû kevantî kir. Ey serê sibê diçûm êvarê dihatim karê 10-12 sala di partiyê dixebitîm. Belkî zêdetir bû jî baş nayê bîra min. Û me li Qiziltepeyê carê neqedan. Zarokê min gir bûn giş bê kar bê îş bûn. Gomê er Stenbol. Li Stenbol jî kê wan her du salê ewil em çûn sêlekê me hîn nû çûbûn bajar nedîtibû xerîbî bû. Du sala me pirê belengazî dî. Em li wir man heya hevkî zarokê min giş gîhaştin. Ji xwe şixulîn, kar kirin, îş kirin. Kê mezin zewican ji min cihê bû. Êdî jî kê wa li ba min in. Keçikê min jî li ba min in. Keçika mezin hat Qiziltepe û got herim gund ez aciz bûme. Hat û hew hat. Ew çû gihat ciyê xwe. Û êdî jî li ba min in ji xwe re kar dikin, îş dikin. Û ez zarokê xwe li ba hev in. Û avanê yanî îşê me bûye hewî diqede yanî ji qewlî got bi keda piya ye yanî. Kar û îşê me tune bû. Dûrma me di wê çaxê pir xerab bû. Îja ana elhemdullah şikir em baş in yanî. Îro ro em baş in. Zarokê me li me gîhatine, zarokê me ji xwe re şixul in. Û em ji xwe re vî havî dewam dikin, em karê xwe dikin. Ê mala me vayî 26 sal qediya wê çaxê ku şewitandin. Mala me şewitandin, neqilkê mala me aviya şewitandin ê xezûrê me bû. Wî kêleka me. Ê xezûrê me bû şewitandin. Îja me em hatin ketin vêya çivlixa me kiribû çivlixa heywana me dewar kirîbû. Me dewar kirî me kir çivlix. Îja ku were em cihê bûn mal li wir jî şewitand û em jî cihê bûn me hat vêra ji xwe re siwax kir û bê derî û me çarik da berê em ketinê. Em ketinê û salkê du sala tê man û çû hatin ser serê me em rabû ku yekî merivê me ava li vê diraye em jê re dibên qesrê. Em ketin qesrê. Ketin qesrê xeswa min jî ketê biniya me. Û hatin her du jî şewitandin. Ê jêr şewitandin, ê me jî esker hat ser mala me got gere tu derê. Di dû me re derî pace giş derxistin ji ber derxistin û şewitandin. Û îja em ji gund rabûn. Îja em sa milkê xwe me giş çandibûn. Me erdê xwe bexçê xwe çandibû. Îja em diçûn Qiziltepe her hefte em dihatin me av dida em diçûn. Qorociya nehişt. Qorociyê şêxa nehiştin em bên avdanê. Em hatin me av dida em diçûn. Ez carkê diçûm dihatim xeswa min diçû. Xeswa min hat qorociya ew di çem dakir. Qorociyê mala qoro te dî wer şêxan in. Ew di çem dakirin. Xeswa min sê cara di çem dakir û derxistin xeswa min jî destê xwe rakir got bijî Serok Apo. Got hûn me bikujin jî jî ez ji vî gundî narim. Li ser serê wê sîleh berdabûn. Wê çem dakiribûn yekî ji gundê ji me wê de tê dibê pîrê dibê tew vî halî tu ne a vî hala bû çima te wer kirine. La welle dibê qorûciya we min wer mala qoro min wer kir. Û ji hat mêr yanî ku Qiziltepe giş şêr giş gemar giş herrî rebenê û hat û me milkê xwe wer sena xwe bi erdê berra da û me jê nexwar. Me bi erda fasûlî çandibû, me fîkî çandibû, gûzê me, biîvê me, rezê me giş bi erdê çûn xwe. Giş wer bi erdê çû wer ma. Wê bihata ser mala me qoricî, wê bihatana diketin hundir re. Gûz bûna, bastêq bûna, biîv bûna, çi di hundir de bûna. Dixistin berîkê xwe û dibir diçû. Tiştê me dizîn dibirin. Carkê biîvê tehl biribûn wan gotibû qey şêrîn in heya çûbûn ser rê giş avêt. Şikandibûn rê tehle giş avêtibûn. Em rokê di wê qesra wî ya lî de bûn lawkê min ê kana bi jin e zarok bû. Digot ka mêvanê we kî tê? Lawij digot ma law kes nediye ma yê wê kî bê mala me? Em tenê bûn feqîr bûn û destê min tune bû em zarokê min hûrî bûn. Û dest dan pas tû law digot min te ka ya min te şerjê ka tê bêjî. Law jî wê çaxê sê salî 4 salî bû. Wê law tişt nedîtibû hayî ji tişkî tune bû. Heya dîsê merhemet ket dilê eskeriyê neket dilê qorûciya. Pêr xeyidî got ma tu çi dikî ji lawî sêlekê bîr nebir çi dike? Tu çi tadê lawî dikî? Yanî rokê dîsê havête ser mala me em dûr de bûn, dora gund tije bû û hatin du heb esker li ber derî keçika min li pişta min bû. Û me giş tevî zaroka berf li erdê got derkevin herin. Got herin wa li jêr got qumtan ba we dike. Em çûn wê dira min dî mêrik li me nêrd halê me nêrd. Min dî li ber derî du heb eskerê kurmanc hebû. Min dî her diya li me nêrd tê sirê wan herikî. Zarokên bê sol û bê gore û wê zivistana berf li erdê û me ji hundir derxistin. Qorûciya û eskeriyê. Em çûn gihatin wê dira got kê jor gotiye werin vira. Me got wele wanê jor gotine wan mala me erema dikin gotiye herin qumtan ba we dikin. Wele rabû demek em şandin malê. Got her mala xwe bira tişkî te nedisin. Tirkî ji min re got min fehm kir. Ez çûm ez hatim min dî got hatî çi? Ê min got ma ez tên vira win dibê neye û ez derim wira ew ya dibê her malê û ya jî dibê ji mal derkeve. Min got ez ê wê çaxê ez ê ji xwe li kuçeyê bimînim. Dê vê derî me her du wan her du eskerka her kê şekirî dest berîka xwe derxistin kurmanc bû. Xist destê wê ka min ê biçûçik û lawkê min biçûçik bû. Xist destê wan û min dî hêsirê xwe peqiş kirin got ebla got her hindiro her hindiro. Got ma wê wê qorocî wê çi bûyî bixwin got her hindiro got qîra an kirî got bira peyvin. Ez hatim jor çêleka me nû zabû û ketin hundirê me wek dewara. Û gurm û gurm û gurm û ja hundir jî hey hey 10 ode ne. Mezin bû. Û heywanê me heşa kerê dev li golika kir, golik nû zabû hîn nû wê şevê zabû. Çêleka me doxim kiribû. Û dev lê kirinê bû warwarê wê golika biçûçik na lepê wan de û min baz da. Wê got qey baz da ku? Nerî ku ker jî wele min dî yekî berî min xwe giyandî. Wê çêleka min rabû îcar golika wê li nav stûyê xwe kir û heya gundê mala bavê min çêlek da pey xwe û min bir gundê mala bavê min danî û bû roja dinê me bar kir em çûn. A bûya îro. Hevalê min ne carkê tenê ket girtîgehê. Dewletê pir yanî tadel me kir. Tişkî me tişta tune bû jî gundiya destê xwe ber wan vedikir digot filan kes hevalê wan e. Halbikî ne werê bû. Dijminê me hebûn, dostê me tune bû. Hevalê min me dihat em dîs di vî xaniya de bûn. Du odek û salonek bû, em feqîr bûn, nû cihê bûn, destê min nû wer bû. Hevalê me 16 cara hat girtin. Her cara hat girtinê nexirkê tenê 7 roja tê dima. Carê 20 rojî, 30 rojî, 15 roja, 17 roja, 18 roja dî şkencê dima. Wextê ku dihat binê çîpê wî, nigê wî giş çerm davêt. Hingî îşkence dixwe. Dihat malê birînê hîn rehet nedibûn dîs dewletê da dibe. Ka min tişt nekiriye, min çi kiriye digot tu hevalê terorîst î. Ya min tişt nekiriye, min ne hevalê kesî me val mala xwe me tu min ji mala min dibî. Xwedê ji wan re nehêle ajan û mîta na tiliya xwe ber kê vekirane ew bû. Ez ji ber wî hawî ew girtin. Yanî tiyê min hat girtinê, tiyê min de hat girtinê, zilayê min hat girtinê. Tiyê min ê mezin hat girtinê. Lê ê wî ew pir hat girtin. Ew 16 cara hat girtinî, dora sê meh û tişkî di îşkencê de maye. Ser sê meha ketiye, baş nayê bîra min. Rokê qal kir got ez o qasî di îşkencê de mam. Neqikê hat wî girtin birin. Çû gozê herim ew girtibûn hat malê mehkê tê de mabû. Mehkê tê mabû û wî an şandin malê me ningî wî hevîr lê kirê me hepkî rehet bû heft rojî wî qediya nigî girêdayî bû û me dî dewlet dîsa ser serê me. Ha ser serê me û ew jî biçiya ber dolmîşayê biçûne xestê û ji ber dolmîşê raşt nêbirin. Raşt nêbirin çû dîsê da qeba du meha de heft roj li mal mabû. Dîsa tî birin mehkê ma 60 rojî tê me. Îja wextê ke hat malê weka wê bastîqê çermê binê nigî radibû. Yani eziyet me pir dî. Heyat bixwazî me dî. Qeydê me ku bi wan tê karin yanî qewetayî qey heye wer li me dike em jî wan dispêrin Xwedê hew wekî de tişkî dinê nabe. Qîza min î mezin ez nabêm yanî ji hazira zêde nebe nabêm kesî wek wê hebû. Îsanek bi yextiyar yar yextiyar bû. Bi mezin ar mezin bû biçûk ar biçûk bû. Sêlekek bidiya roja dinê bat kinê digo xwakê abla. Îsanek wer henûn bû, îsanek yanî îsanek pir kedik helal ji me re kir. Mezina me bû, semiyana me bû. Rokê yanî ji me teal nedibû. Ji wan xwarina wan çêdikir, wan dişût ber dişût, destê min tune bû. Teade yanî pir teada me kî hatê. Yanî tişkî wê di dilê min de maye, min xwendinkirin neda du sala tenê mekteb xwend. Digo yadê ez ê herim jî xeta a min bû. Digo yadê ez ê herim, digo qîza min ma wî kara wî îşa wî kî bike. Ez nikarim. Ma ê kî bike ji ma karê te gir ser min maye. Ê min got ka ez ça bikim qîza min. Ez jî kê ez têm tunê û ez nikarim îş bikim ez dijî bi rastiyê te didim. Îjê yanî him çol dikir him mal dikir him semyantiya me dikir. Em li Stenbol bûn jî ki û em li Qiziltepe jî bûn. Wê îsanekî ku wê bidîtana wê îsana carek din ê bidiya nema jê diqetiya. Îsanek pir henûn bû. Îsanek bi selayî bû, îsanek bi zaroka zarok bû, mezina mezin bû, pir henûn bû. Ji karê xwe re, ji îşê xwe re. Û diçû dihat qeste dixwend, çîka Sakîne Cansiz dixwend dergiya wê. Digot hema diçû dihat digot îsanê wanê hebin û mere li mala xwe rûdinê yanî mere ber îsanê wanê de li ber me dikirine em çi dikin. Yani îsanek pir jêhatî bû û pir zane bû. Ê ku li vî gunda ew ê îsanê ku ew dîtibûn pir li ber diketin. Wextê ku ku çû yanî qasêk em ber ketin gundî belkî du payê gundî li ber ketin. Îsanek wer jêhatî bû wa gurm gurm binê nigê wê dihat. Biçiya çi karî wî karê xwe temam dikir. Biçiya ba kê wî îsana jê hez dikir. Tu carî dilê îsana nedişt. Carna em û hinka ya bi hev neştexiliyan hinkî me bûna ê malbata wê bûna çi bûna. Dihat dikeniya digot îro filan kesê xwe veyî min ji henek lê dikirim digot te dilê xwe rehet kir tu çûyî bi dîsê. Keçê digot vana ê min dixwazî bixeydin dixwazî nexeydin. Îsanek bû yanî nikaribû ji îsên bixeydiyana, nikaribû ji îsên biqetiyana. Yanî tim heşê wê ser micadeleyê bû û heşê wê ser îsanetiyê bû. Hema digot her tişt di îsanetiyê de ye. Îsanek pir temîz bû. Îsanek pir fedekar bû. Îsanek pir jêhatî bû. Yanî di mala me de zarokên min gijî hatîne. Zarîm cana gelek henek hat dikin dibê zarê te li te hatine. Lê ew yanî ji min zêde bû. Ana ew ji min zêde bû. Îsanek pir fedekar bû. Xwedê qîza min derket çi ye aciz nebûm. Û îsanin hene dibêjin te dî çima qîzê me çû çima layê me çû. Yanî elhemdullah çok şikir em xwediyê wê şerefa xwe ne. Serê me bilind e heta roja mirinê pey doza xwe ne jî. Tu car doza xwe venagerin û yanî em pê kêfxweş in jî. Pê serbilind im jî. Tu carî. Min kar nekira zariyê min nedikirin. Zariyê min nekira zariyê wan nakin. Yanî xwedê. Çi kar hebe ger em mecbûrî em vî karî bikin. Destê me va 28 salê me qediya destê mal bî. Çar zarokê me hebûn. Çar zarokê me hebûn li pey wan jî re min du kurik anîne û sê keçik anîne. Neh zarokê min in. Ê ji yanî wek min got me belengazî dî nek nedî. Heft sala bavê min xwe min li ba min hişt. Xwe min serî zarokê min şû cilê wan şûşt. Heya zarokê mezin bû. Qîza min î mezin hînê zaro bû ne pir mezin bû. Min kevirik jêr datanî ber tenûrê ji bo ku bigihêje tenûrê nanê tenûrê lêxe. Heya ku mezin bû destê gîha tenûrê. Yanî me pir dî. Di wê çaxê de destê min tune bû. Û min xwişkî salkê min nikaribû xwarin destê xwe bixwarana. Hevalê me bi kevçiya da min. Heya ku ez elimîm. De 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 kazê vî viya bi kar bînim hela ez karim ez nikarim. Micadele tu çi micadeleyê bikî tê tê bielimî wî tiştî. Tu ji xwe çi bi kar kî tê wî karî gere serî bînî çimkî meraq e ji te re. Min nika bi raşta ne kevçî de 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 elimîm kevçî. Dawiyê min raşt qedeha xwe jî ez elimîm qedehê. Carna hevalê min da min kevçîk dixwar yek da min ê wî zû dixwar min dereng dixwar. Îca digot ma va bû tu sê kevçiya dixwînî tu yekî dixwî. Min got ez nikarim hew dê me kayê destê însana min nikaribû bixwarana. Û îca ji ber wî hawî hevalê min pir bi min re bû alîkar. Hevalê min ne îsankî yanî ji rêzê wan îsanê ku bê çima destê te wa bû li mala bavê xwe weribû mêvanî çûbû. Rokê ji min re negot çima wa bû. Tim li ber min digeriya ji min re digot bîna xwe fire bike wê çêbibe. Xwedê çi kiriye betal nabe wê çêbibe. Tê niha bi elimî jî tê zane jî bibî carna tiyê min digot digot hinek min got tiyê xwe tê ku çav li hevalê xwe ke wê bide girî wê bê çima destê min tune ye. Min rokê yanî wê ya nedî zane elmandî me. Ez derim a şêfê derim adî ez bi ecana diçinim ez bi îsota diçinim ez gişî fîkî xwe diçinim. Ez Tew bi aşêfê wan karê wan qayîl nabim tebrika wan ez tebrika xwe bêtirê a wan qayîl dibim. Yanî ez elimî me. Ez çawa bikim tew wek ayek destê min ji berî de tune bû. Yanî ez min xwe ji ber karê xwe neda alî û heta roja îro jî ez dixebitim yanî ana jî dîsê wan me bexçe çandiye min û hevalê xwe bi hev re pî pî bi hev re Bi mişara hev re em me arşêv kiriye, me ade kiriye, me kar kiriye, me bi hev kiriye. Yani tu me dilê hev jî nehiştiye. Ne rokê ne wî dilê min hiştiye. Yani dîsê belkî belkî min dilê wî hiştibe. Cana ez bêjim jî dibê tu xwe zanî. Yani belkî cana ez aciz dibim jî kê tu car min aciz nebî. Yani hinek dibê te dî zilam, pîrek. Ê me bi xwe yani ez heta niha jê razî me. Îsankî welatparêz e, îsankî temîz e. Û bi mir jî, bi zariyê xwe jî yanî bînfirê ye tim dilê îsên tu car nahêle. Ji ber wî hewî tu car jê aciz nebûme. Ew jî mir bû alîkar ku ez yanî gihatim vê dirûmetê. Yanî erê dibêjim destê min tune bû û min kar kir û min îş kir. Wextê te'del min bûna, zilm min bûna wek îsan na. Ana hinek hene yanî me li navê wan nede. Bawer bikî tê nikare cîrana re bê tu çawa yî jî. Yanî va em va xwe dibînin ha. Nikare cîrana re bê bê tu çawa yî jî ji ber mêrê xwe. Ji ê me nebû şiklî bû. Ê me tim bi me re digot sebir bike, digot bîna xwe fire bike. Destê te tune yê xelkê nigê wan tune, yek çavê wan tune. Xwedê çi kije betane. Tu carî ji me aciz nebû. Heta roja îro û em bi hev re dijîn heya îro. Zor bû. Ez îsanek nav kar de rabûm. Partiyê de diçûm dihatim, HDP'ê diçû hade bûyê çaxê tê çûm dihatim. Ez çûm nav pembiyayê ji xwe nedigeriya. Min ji wan digot rê ev e, rê ev e. Û êvarî em diketin erebê. Îja min digot ji bo ku aciz nebin. Ji wan re kilam digotin, ji wan re digot gişa çepka dixirokê polîs da min zevt kirin. Got dayê bes e got em ê we bigirin. Çawîşê me jî rehma Xwedê li mirî hazira wî jî be. Got got hûn deng nekin ha me got na na em deng nakin. Got yanî got deng nekin got yanî got deng bikin. Wextê ku em ketin erebê û ajot û me giş ev hev re kilam gotin. Li me man şaş. Yanî ji wan bi rê ve henek menek dikirin. Bi wan re li ber îşçî wî bûm heya ji xwe re diçû nanê xwe dixwar çawîşê me dihat bi min a min bû. Baweriya wî bi min dihat digot gişka çikin zilam li vir hene eyb e. Te dî nerim ber balî cî malî ciya li ber îşçiya bûm. Îja ji ber wî ya wî pir ji min hez dikirin. Ku min nikaribû kîsê pembiyê xwe baniya jî çawîş dihat ji min re diçinî alî min dikir, min re barê min kîsê min didanî. Yanî çawî pir alîkarî min pir bi min re kirin. Yanî wextê bigota tu bê destî tê bê pembo tê ça bikî dêmek dilî min jî min dişewitî zanibû em feqîr bûn jî. Alî min dikirin pêşiya pembo a li wî alî ji min re diçinî digot wa me kîsik pembo çinî her ji xwe re bibe. Pembo yanî erê zor bû serê sibê tu diketî qemyona sar bû. Te zarokê xwe bi xwe re dibirin baran li te dihat, tu şil dibûyî. Ana hîn jî qîza min dibê yadê dibê çawan qemyonê pembiya dikin dibê ricif dikeve nava min. Dibê hîn wê roja tê bîra min çiqas zor bû. Pir zor bû yanî pembo zor bû. Dibû şilî te birinciyayê çinî baş bû dibû îkincî îcarê te bîr çinî tê îkiyê biçinî. Îcar wextê tu çû a dudiya Sereka di duyê jî te te zehmetî dî baran dihat sar bû zor bû heft sala destê xwe tune gûzkê pembo çinî heft sala wî keda xwe çî min diçinî 50 kîlo 60 kîlo 40 kîlo hema roja çe bûne min diçinî heya dû êvar zarokê xwe dihatim malê dihatim êvarî Em betilî em serê nanê xwe hazir dikir kêfa me dihat me digot sibê me dîsê er pembo heye pere tê derê me bo em ji bo ku em ji xwe re îdara xwe bikin. Wan du sê meha me zistana xwe pê derbas dikir. Ji ber wî hawî yanî em mecbûrî bûn. Xweş bû jî nexweş bû jî. Kar bû yanî me dikir lê gerek yanî ê wek min ne gerek ne li wî karî bûne ê em mecbûr bûn dewletê em ji gund rakiribûn çara me tune bû. Tîm girtî bûn û zilamê min çûbû got zarokî tenê li Stenbol in û çû wê dire îja man mecbûr îja bi zarokê xwe biçû man pembo. Me ji xwe re pembo diçinî îja lazimiyê xwe me pê dikir me pê xwe bi salê dixist.